Ku diyar e vke Roja Cîhanî ya Nehêlana Xwendewariyê ye. Me jî wek ku Rêveberiya Roşenbîrî û Hunerî erkê xwe zanî ku em wan bi zava dikeyn ku nexwendewariyê nehêlîn rêkên xwe yên taybet. Ev rike jî her helkeftê de me grûpekê xwendevana heye, xwendevanê pertokê. Ev e salek pitir e ser jiyê we derbas bûy. Merem ji vî grûpê jî ew e ku Xwendina pirtûkê ev rike pitir belav bikin nav xelkî de û viyana pirtûkê û xwendina pirtûkê hebitin. Wextekî eger kesekî belkî nezanîba elîfbêtka bixînîtin de bijin kesekî nexînde were bes ev rike eger êkî bawernameyeka baş bi dest ve nebîtin li ser teknolojiyayê ev rike yê Aşna û şareza nebîtin belkî ew jî dibîte nexîndewarî çimku eger li ser demê me nûke em behsê pertûkê bikin em bijîn ev kesa nizanît bixînît kewate yê nexîndeware bijîn berfirehbûna vê teknolojiyayê pêşkeftina ya ya teknolojiyayê welê diketin ku êdî nexîndewarî ku bijîn nebîte bi tenê pertûk belkî vedana perêtiyê di sosyalewiyê di înternetê jî belkî Ev e jî dibîte curekî diyê nexîndeweriyê. Ku çi cara bijin dem yan temen yan ew dî bijin bi ser ve naçe, çi gava mirovê bi vê dizanînekê wergirit, xwandinekê biket, dişêt her temenekî de, her wextekî de yanî bixwînit û ilmî yanî bijin ilmî û zanistî wergirit. Belê rast e, bêguman karîgeriya heye, karîgeriyeka nerênî, belê di heman dem de ew kesê digel me de, endam li grûpê me de gelek ji wan derçûyê di zankoyê ne û bê kar in, Demê xweşîna bi karekê ne boş ve yan yê bê mifa ve borînin, digel me de pertûkê dixînin û gengeşê encam dan kisetiyê xwe ava dikin. Di mahîk axiftin ya varê ye.